تماشاوانên hêja li ser van pakêjên nû ku di siyaseta Tirkiye de li ser tê axaftin, reformên nû ku li ser tê gengeşekirin. Enes Akdemîr siyasetmedar û mafna ji Diyarbekirê li gel min e. Dembaş kekê Enes, kek Enes li Tirkiye ev demeke li ser reforman tê axaftin, lê li ser naveroka reforman nayê axaftin. Ev reform wekî siyasetmedar wekî mafnaz dixwazim ji te bipirsim, ev reformên godî werin ser platforma siyasiya Tirkiyeyê çi reform bin? Ferm. Belê. Beriya hemû tişta kek Cemal silav û rêzê xwe pêşkêşê tev Kurdistanê dikim. Belê, li Tirkiye di derbarê siyasetê de gelek tiştên axaftin. Lêbelê beriya hemû tişta îro ji bo mirova tiştê gelek girîng henin wek derbarê em bêjin dadmendiyê de û di derbarê aboriyê de gelek reform tên xeberdan. Ji wan reformê muhîm en muhîm ê pêşî ku em dibêjin ji bo welatek bineke ew zî dadmend e, yanî hemû welat ser dadmendiyê ava dibin. Ku dadmenda welatek em bêjin xurt be gelek lê hem ji bo mirova hem mafê mirova hem ji bo jiyana mirova em bawerin ji selametî çê dibe ji ber wî taraf gel em baş dibînin belê ku pirsê we hebin ez bersiv bidim daha kêfxweş dibim. Kekê Enes, saziyên sivîl demokratîk li Tirkiye taybetiyên Kurd rexneyan dikin dibêjin ku desthilata nihaya Tirkiye mafên rêxistinên sivîl demokratîk bin pê dike, mafê mirov bin pê dike. Heman desthilat yani aynî desthilat dikarê reforman wisa durust bike ku maf sêde bin pêkirinkên bibin, reform çê bibin, demokrasiyekî baştir pêk were. Belê. Ji bo pirsgirêka teknîkî em bexşandin dixwazin ji bî hemî temaşewanan. Belê ez viya bêjim îro li Tirkiye hemî gel dixwaze ku li hemû welatê Tirkiye li dadgehan mafê mirovan bira bin nekevin binî dixwazin bê parestin û herkes dixwaze fikrê xwe gotinê xwe karibe bi serê xwe bibêje bi azadî bibêje bi azadiyê gelê maf hemî bê parestin di reformê nû da derbarê viya da desthilat li Tirkiye em bêjin dadmendê wezîrê dadmendî gotek ku heta 2023 Tirkiye heta hilbijartina wî em dixwazin hinek tişta çêkin. Evî mû gotinê tabî li hemberê dunyayê em bêjin hemû cîhan gelek girîng e gotinekî gelek girîng e ji ber çi îro li Amerîkayê em bêjin serokek hat guhartin li Ewropayê guhartinê gelek tişt çê dibin û îro em zanin di derbarê tenduristiyê de koronavîrus li hemî dunyayê weşiyaye em dibînin ku gelek tişt hendîna ji gel wêdatir welat gelek welat desthilatê welatî ji hev dixwazin li Tirkiye zî em bêjin dadgeha Avrupa mafê Avrupa dixwaze ku henî tişta li Tirkiye bira bê guhartin ji ber çi ji ber ku hûn zî zanin li cîhanê zî gelek hat xeberdan biryara Birê Silhatîn Demirtaş ku Avrupa got gere mafî bê dahîn mafî hatiye xwarin lêbelê Tirkiye got na em gora qanûnê xwe li dadê xwe dadgehê xwe em dinêrin nexwest qebûl nekir lêbelê dadmendiya Kekê Enes Tuzanê ez dixwazim wê yekê bizanim niha wekî siyasetmedarekî wekî mafnasekî dixwazim ji te bipirsim yani bi rastî li gora baweriyate li Tirkiye hiqûq maf dadwerî li rojavayê Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê wekî hevûdû birêve diçe yani nêzîkahiya dadgehan beramberî siyasetmedarên Tirkiye û siyasetmedarên Kurd wekî hevûdû ye?
Ez bi rastî ez viya bibêjim yanî îro li temam Tirkiye evî pirsgirêkê heye. Gel li gawa diçe dadgehan nezane ku di derbarê wî da çi biryar bê girtin. Yani ne bes tenê dibêjin ku îro ez ê vî doza min ê hebe lêbelê di encama wî doza min ez zanim ku derbarê min da başî be. Eviya yek kes nikare bi wî tiştê bibêje. Ji ber çi em dibînin gelek di doza da dozê wek hev da biryarê ne wek hev derdikevin. Ji ber wî zî em viya zanin ku maf ditirse. İca li Türkiye nêzêkê 12 milyon doz her sal vedibe. İca derbarê viya da em bêjin Wezîrtiya Dadmendiya Tirkiye dixwaze wan tişta henî kêm ke di derbarê em bêjin dema da dem kim bike. Ji ber wî mesela ana li Tirkiye parêzer gelek hendîna karin ji büroyê xwe ji ofîsê xwe karin bi internetê daxilê mehkema bibin, dadmenda bibin. İca keke Enes niha min bersiva xwe negirt ger bi awayekî Kurd keke Enes tu bersiva min bide. Gelo li Tirkiye nêzîka hiya dadgehan beramberî Kurd, insanên Kurd, ê gobnasnama xwe Kurdin, birê gez Kurdin, siyaseteke demokratîk, sivîl ya Kurdî diparêzin. û ya yekî ya Çirkan. Wekî hebû duya ez wê pirsêj dikim. Bele. Ez viya bêjim îro li Tirkiye em bêjin dozekî ji bo mesela siyasî heye li mirovekî Kurd û ji bo dozekî siyasî ku çe dadmend ez biryarê wan da bi rastî edaletîka ku bi rastî nabînim. Ji ber çi em dibînin ku eynî di dozê wek hev ku yek zî siyasiye ew dunê zî siyasiye lêbelê biryarê wek hev dernakevin. Ev ya zî nîşan dide ku edaletê dadmenda wek hev dernakevin û lazim e ji bo edaletîka rast û durust gerek gelek tiş bên kirin. Yani insanek ji bo encamê em bêjin giştiyek partiyek bibe û ji bo viya biçe em bêjin dadgehan eviya ne rast û durust e. Îro li Tirkiye ew pirsgirêk heye. Gelek dozê ku derbarê siyasetmedarê Kurd da vedibin pirêvê ji bona ku beşdarê ew siyasiya ku li Tirkiye em bêjin navî HDP ne çê dibin. Em viya ne rast dibînin. Gera Kurd ya zî em bêjin siyasetmedar li xwe bixwazin bes têda ne ji bo aleyhê dewletê da tiştekî xirabî tune be karin hemî tiş beşdar bibin û bêjin gotinê xwe da bikin. Ne bes têda kuştin tune be, ne bes têda em bêjin ji bo dewletê tiştekî xirab tune be. Gere gotinê xwe bêjin, karibin bêjin. Lêbelê ji bo ku beşdarê partiyê giştiyê ne em dibînin gelek doz vedibin eviya ne rast û durust e. Belê spas bo te kekê Enes Akdemîr siyasetmedar û mafnaz ku ji Diyarbekirê tûlgel min.